Ser çavê min re hatiye Laliş TV, wisa jî tu rizganê bira. Bira daha dirûzgê qubê ser Laliş TV'yê çerxa we hebe, Xwedê me bêy milet neke. Û ser çavê min re hatine. Ez Romîk, Romîkê Hesen, 54 sal emrê min, dijîm gundê Xalbêrtê, qeza Masîsê. Wekî dinê jî medlevê me re derbas bûye me xwe be ava kiriye bol şixul jî ser hê maye ew jî dûmka dirêj em ê hêdî hêdî çêktin pêş de bînin şixula me. Xwedê saet re be Apo can me hema dît cîkî gelek baş te ava kiriye lê hê dîsa ava hûn ê ava dikin. Kengî we dest pê kir yanî çi nêt dilê we de hebû wextê we xwest hema bira xwe be vê vekirinê kerema xwe. Rastî mala Xwedê nêta dilê me wa bû. Mexmerê Êzdiya vir hebûn. Em jî binaliyê vî gundî bûn. Em çar bira ne evî gundî de dijîn. Bavê me, diya me, apê me, kalê me evî gundî hedkirî ne. Me got bira nava mexmerê me de qube hebe. Dilê min re ew derbas bû. Min jî sala 2000 bîstî, 26ê Dêktêmbêrê dest pê kir hîm avît. Ax jî me cav kir. Xwedê saetê bide wan camêra kê wekîltî kirin. Hiş lalişa me nûranî anîn hatin. Axa Xatûna Xerxan me vira pê destê şêxa, pîra, camêra, taliba Tesmîlî qubê kiriye, me qube ser ava kiriye. Îja hizkirina mala Xwedê hêdî hêdî wê em şixul pêş da dibin li kanê wê çap. Temaşevanê me hêja em niha jî hatine apê apê Romîk kê û ev camêr wextê quba Xatûna Ferxa ava kiriye. Roja te xêr apê Romîk. Ser çavê min re hatî rizganê bira. Çawa min baş in? Xwedê saetê bide te. Em zar Razê razî te ne. zar re be. Wextê we mêvandarî me qebûl kir. Em jî zav razî ne wekî Laliş TV îro koma xwe wa hatiye mêvanê me. Saetê bide te. Bila rema rêyê apê Mîrze be wekî apê Mîrze Laliş TV anî nav cimeta me îro Laliş TV neynîka Êzdîxanê ye Êzdiyê Dûr, nêzîk temam hev nas dikin, ew me re êje malê dinyayê. Kê jî xerîbê xwe divîne, kê jî peymayê xwe divîne, kê jî îndagiriyê xwe divîne. Dubare, dihebare remê digîne Apê Mîrze. Bira rema şîxa dê Apê Mîrze be. Hadi saate be te Apê Romîk. Apê Romîk hinek hûrgilî kê ye Apê Romîk kerem ke. Apê Romîk Romîkê Hesen, Hesenê Mihê, Mihê Silo, Silê Meto, Metê Miradxan, Miradxanê Bilbas. Me ra divên malê Bilbasiya. Çima dibêjin malê Bilbasiya? Em lawkê divina, qebîla me qebîla divinan e. Nava me de çar bavik hene, ji wana yek malê Bilbasiyan in. Ez ji wê malê me. Wekî naskirinek hebe bira lawik daha na baş nas bikin wekî ez Romîkê Hesen ji mala Bilbas im. Yanî berek gijî milet merî hev in. Pê berek em hev nas dikin. Pê berek em hev nas dikin. Wekî dinê Êzdîxane timam danê dîzekî ye, bexê kozekî ye, reha darekî ye. Xwedê me bê Êzdîxanê neke. Apê Romîk heta em derbazî xwe ba çawa tava kin em ê ser wê Pirsê jî em ê ser pirsên em ê xekar û bixeberdin. Ez hinek dixwazim bêjim apê Romîk hûn yêrê ji ku hatine? Em yêrê ji welatê Tirkiyeyê qeza Wanê gundê Çiboxliyê gundê Remediyê Cangîr Axa hatine. Êla Cangîr. Êla me êla Zuqriyan e. Ez êla xwe de Zuqrî me, eşîra xwe de Çêlkî me, qebîla xwe de Divinî me. Bira Êzdîxane min nas bike, wekî lazim e bizan be ez kê me. Xweda saetê de tewaf Romîk. Hûn hatine û hêwirî ne hema vî gundî herê? Na Rizganê bira. Çaxê em welatê Romê sala 1915 reva Êrmenya û. Êzdiya dest pê kiriye ber şerê zora Sirmaniyê, Tirkiyeyê, Tirka, em hîngê wir revîne, hatine wedekî kin hêwirîne Ermenistanê, paşê pey ra kalkêm dîna xwe dayê wekî wê wî bigirin, aksor kin, ew zînvorê Cangîr Axa bûye. Kalkê min î belengaz direve diçe Tilbîsê Kaxêtê wedekî kin dimîne, wira xwe veçêre, wira xwe xwey dike. Kalkê min Kaxêtê faytona taksiyê ajotiye ku du hespê wî ye çîle spî hebûn, hespê boz miletê me dibê. Fayton dajot pê neferê xwe xwey dikir. Paşê çaxê dîwan wira jî para pey dikeve, gere bigirtana aksor kirana, hakayê Sowêtê bûne wana. Wir jî revîn hatin, hatin çûn ketine çiwankerê, çûn bûne cînarê cînarê xwe. Çûn bûne cînarê wan camêra çaxê Tirkiyeyê gundê Çiboxliyê tev cînarê hev bûn. Wedekî kin jî çovankerê de man, ji çovankerê jî derketin çûne rayona Abovyanê gundê Bozkose. Bozkose jî dîsa tevî cînartiya xwe bûn, qalimdayî lawikê mendika bûn. Reme rê pîr pêşê me gişka be, reme rê apê Edo be, apê Edo liyazorê gund biye, serwêrtiya gund kiriye, miqatiya wî gundî kiriye, rîspîtiya gund kiriye, hem jî dîwanê de xebitiye. Em wî gundî cînarê apê Edo bûne. Edê Miho, Mihê Misto. Em cînarê wan camêra bûne. Îro jî rast mala Xwedê sergutiya me ser hev heye, dîsa em cînarê hev in. Îja ji wira gundê Bozkose jî der tên. Ew gundê eykê apê Edo tê de liyazor biye, giwapêt biye, mixdarê gund biye. Ji wî gundî jî der tên wedekî kin. Tên têne Xalbêrtê. Têne evî gundê Xalbêrtê eykî îro ez tê de dijîm, biratiya min tê de dijî, sîmalê Êzdîxanê tê de dijî. Gund gundekî mezin e. Çiqa gundê Ermenistanê hene bira xana Xwedê bin ev gund jî pê re. Gundê me gundê me deve devî 7000-8000 malî ye lê 28 sî malê Êzdiya tê de dijî. Çana tivaqa. Şikir baş e. Wekî ez bêm xirav e, Xwedê xirabiyê nede. Xirav nîne baş e, pak e, yola diçe. Ê ku sedirî neke, şêx pîr tê tine ne. Maleke şêxa tê de hebî ew jî zev zû da. Berî bûyîna min ew camêrana gund derketine çûne wan gundê Abûviyan. Rast e apê Rûmî wextê me bîstiye wextê vî gundî berê pêş de wextê bira hê apa Ermenî û Êzdî jiyan nax nekiriye bira malê Êzdiya pêşî hêwirîne. Tiştê se hebiye. Çiqa rayona Masîsê gund hene ew gundana gundê kemnar in, gundê zev zûdan in, gundê Êrmeniyaya kem in, gundê Ecemaya kem bûne, gundê Kurdaya kem bûne. Gundê me sala 1929 hatiye avakirinê. Gundê Xalbêrtê, Xalbêrta rayona Masîsê. Lê berî 1929 du malê Êzdiya tê de mane. Mala Eliyê Ozman ew Eliyê Ozman rema Şîxadî rehî wî camêrî be apê diya min biye pê me ne kalkê me tê hesabê. Eliyê Ozman him dewletiyê gund biye him jî rîspîtiya gund kiriye him jî vî gundî de zev zû de hêwiriye. Hemliyê vî gundî biye. Bineliyê vî gundî kemnar biye. Çaxê hê qe evî gundî de dive Êrmenî jî tine bûne mala Eliyê Ozman tê de biye. Teva mala Eliyê Ozman jî mala Emrê Ereb biye tê de. Emrê Ereb jî him xalê bavê min e him jî em hij wê malê ne ku ratiya me jî hev heye. Ew her camêr Eliyê Ozman Emrê Ereb ew her camêr tên weke neye deye sala vî gundî de dihêwirin paşê pey wan re gund tê avakirinê, kolxoz tê çêkirinê sala 1929. Cemata Êrmeniya Êrmeniya divên Hayrêna Darts. Ew cemata Êrmeniya camêra paş da ji welatê xerîb, ji welatê Serhedê, ji welatê Ewropayê direvin tên tên evî gundî dihêwirin hîngê ve heta naga em tevî cemata axpara cînarê hev in. Danûstandina we baş e. Danûstandina me zaf baş bûye hîngê jî naga jî. Hadi saatê bide te. Êrmeniyê vî gundî jî. Xwedê ser de şade cimateke aqil, cimateke serwaxt, cimateke gelekî mêvanhez, cimateke gelekî miletê başqehez, cimateke bêqisûr. Ez qisûrê Êrmeniyê gundê me de nabînim. Apê Ronîk, ça bû wextê nêta dilê te vebû, te xwesta te quba Xatûna Ferxa vekî? Yanî te xew dît, yanî kê te re got? Wele Xwedê ser de şede me xewn jî nedîtiye, em îro bixdanekî bi xwe bikin bêjin me xewn dîtiye kiriye. Mesele Koçekekî gotiye bike, talibekî gotiye bike na ocax. Xwe be dilê min va hebû wekî min ava kira, bax bostanê min, darê min î zerdela, xaliyê min, kewşenê min, erdê min zef e. Min got ez ê nava wan dara de quba Xatûna Ferxan bidim avakirinê. Em çar bira ne, ez xulamê hersê birê xwe ye xwe meztir im. Ez tevî hersê bira şêwirîm, birê min e min meztir gotin êmî tê quba Xatûna Ferxan nava bax bostanê xwe de avakî. Wira cîkî tarî ye em bibin nava mexmerê xwe de devê rê de. Nava mexmer devê rê çiqla cinetê ye topa dinyayê wir va derbas dibe, topa dinyayê wir va tê. Bira temam jî haja quba Xatûna Ferxan hebe. Quba milet e. Quba Êzdîxanê ye, quba milet e. Îro em Êzdiya gelek car sonda me jî Xatûna Ferxan e. Gele Êzdiya camêra xwedanê wan jî Xatûna Ferxan e. Yek ez xaxa Rizganê bira xwedanê min, xwedanê mala bavê min, xwedanê me Xatûna Ferxa ye. Ev saet be. Lê wextê we axaniye ji Şengalê. Me dest pê kir qube sala hezar sala 2020 bîstê Dêktêmbêrê me qube hîmê wê ro kir me dest pê kir qubê çêkin qubê ava kin qubê bînne sêrî. Ez çûm min pirsa xwe Apê Miraz kir. Apê Miraz tixmîna min biraziyê rehmetiyê Apê Mîrze ye. Ez çûm min şêwra xwe wî camêrî kir wira qubê da. Camêrî gote min got Romî biraziyê min tu gerekî axa Xatûna Ferxan wir bînî anînê wekî qubê vira bidî avakirinê. Me jî pê destê camêra, pê destê şêxê xwe, şêxê min xwe xwe jî şêxê Xatûna Ferxan e. Ewî camêrî jî cefakî mezin dît, Xwedê sihet qewata baş bidê. Ku rabitiya wî Şengalê Îraqê gundê Badrê de hebûn, Badra Şêxa de. Me pê destê wan camêra axa Xatûna Ferxan wira da anînê. Axa Xatûna Ferxan hat derkete Ewropayê, şehrê Germanyayê, ji Germanyayê jî hate Ermenistanê. Şêxê min, şêxê Xatûna Ferxan, Şîko, Şîkoyê kekê Şêx Şemo, Şêx Şemoyê kekê Şêx Cindî, ew camêrana dijîn Telînê gundê Sorîkê. Şîko tewa kurê xwe zehmet dît çû pêşiya axê de ax anî hat anî mala me me tev bir tesmîlî quba Xatûna Ferxan kir. Pê destê şêxa, pê destê pîra, pê destê rîspiya maqûla camêra taliba Rostemê pîr, pîrê ezmaman hiş Şemîranê ew camêr jî wira hazir bûye. Gelek baş e wextê her tişt te pê qerarê. Erê welle pê. Gelek baş e. Pê gotina apê Miraz, pê gotina Şêx Pîra camêra me çi formê me ra mezina gotiye me jî wê formê kiriye. Dibe ez emrê xwe de hinekî wan camêra cihaltir im. Lê min gura xwe meztira jî kiriye. Şikir roja îro ra pir şî pêş de çûye. Gelek baş e bi xizmetkarê camêrê Mîna te bira ha hene jî bira hê zêde bin wextê qubetê ava kirinê ew firasata me zane hemû tiştê me ew rastê ez bêjim gelekî baş e wextê qubetê ne ava kirinê Ermenistanê. Çi kar û xebat maye tu ser wî qubê bikî yanî wextê heta xilas. Bê me ne hewş heyatê qubê mane. Em ê hewş heyatê xwe bê qirarî çak lazim e çêkin. Ew jî îdî ma dûnka dirêj, bira Xwedê emrê dirêj bide. Lolo kurê Êzdî temamî îsa jî bide me. Em ê hêdî hêdî wan qirarê xwe temamî bînne sêrî. Yanî heta salkedinê bê hezkirina Xwedê. Hezkirina mala Xwedê berî mala Xwedê nekevin heta saleke van çaxa dibe temam jî hazir be. De bira ha ça divê. Ew jî pê rayê mala Xwedê. Dua Êzdî bira ser kar û xebatê te be hema bira ha divê piştovanê te be Xwedê jî wextê ew pirsana bê sêrî şoxlê te. Heyrana serê te me bê qedir merîfeta te ne bira quba xatina Ferxan Rizganê bira dua çiyê te Laliş TV'yê jî komê timamî be isa jî me. Xwedê saetê bide te. Apê Rûmî ki Ermenistanê ziyaret hatine avakirinê. Çi hate gihastinê, Axlîçê jî hate avakirinê, Axbaranê jî. Emrê miletê me çi hate gihastinê? Işiqeke mezin kete nav dilê milet. Nav dilhinavê milet, milet hişyar bû, serwaxt bû. Ez dikarim bêjim ew jî pê saya serê apê Mîrze bû. Bira rema Şîxadî reyê apê Mîrze be. Xwedê malbata wan xweş xwey ke. Ewî camêrî îşiq kire nava dilhinavê Êzdîxanê. Kê Êzdî bû, şewqeke mezin kete nav dilhinavî û xwe hesiya. Rast e. Îro em pê wan ziyaretê xwe şa dibin, em pê wan ziyaretê xwe firnex dibin, em pê wan ziyaretê xwe hev dibînin. Ew ziyaretê me teva Laliş TV'yê îro bûye pireke mezin ketiye nava temamiya Êzdîxanê. Êzdîxane temam teva Lalişê îro girêdayî ye. Em haja Qewalê xwe hene, haja mîrê xwe hene, haja şêx pîrê xwe hene, haja mala mîra hene, ew camêran a haja Êzdîxana Ermenistanê hene, ne û me ra malê dinyayê jî ye birê min. Rast e xalisa dibete. Gele camêrê nola min te jî çav dane mala apê Mîrze, bira rema Şîxadî reyê apê Mîrze be, cê wî cinetî be, ez xulamê gorayî me em du tokosî wî nikarin bikin. Lê me jî çavdayê me got bira nava mexmerê Êzdîxanê de qube bêne avakirinê, qube bêne çêkirinê, her kes qubekî ava ke. Îro Êzdîxane temam haja xwe hebe. Ne em ser kasê xwe jî rizganê bira radibin dibêjin em dibên em ê evê kasê pêk bînin eşqa Lalişa Nûranî 366 qubê wê jî pê re. Şikir îro dewletiyê me jî hene, zengînê me jî hene ew camêrana dikarin wan 366 quba nava gundê Êzdiya ye vira Ermenistanê de çêkin, nava mexmerê me Êzdiya de ava kin, wê ça be? Bira bikin, her kes qasî qewata xwe. Xwedê saetê bide te, Xwedê xizmet karê ha camêrê mîna te bira na miletê me de gelek camêrê xizmetkar jî hene baş jî hene. Bira xizmetê bikin wextê ziyaret bê, qube bê avakirinê, ewa şabûna me ye, rebûna me ye, rastî gelek baş e. Bira Xwedê xizmeta camêrên ola te jî qebûl ke, wekî tu jî gund gund digerî, dîna Xwedê kê çi taldeyî da ser çi şixulî mijûl dibe. Ew te ra me ra malê dinê yê jî. Xwedê saetê bide te. Bira miletê me jî em tevaf bin, hev hez bikin, qedrê hev bigirin. Apê Romîk pirsek jî ez dixwazim tu ça camêrekî zane. Kerem kir Rizgar. Eyd Erefatê me çima hev nagre mena wê pirsa pêşê pirsa duda jî bira reme miriya be miletê me nîvek biharê diçin nîvek payîzê diçin payîzê diçin ça em bijin rokî naçin her yek yek kurekanê pêşema duda diçin ser mexbere ez ewa zanim mexberê me were nîvek dehê mehê diçin nîvek bîstê mehê diçin nîvek hoktêmbêrê diçin mana wê çima ev problemê ser Bira reme rihê miliya timamî be kê kî rojê diçe bira here Xwedê tewa îşê wan be lê bira tawaqa min milet heye ez heyrana serê milet im bira milet Barê wan Eyd Erefatê me tevî Şengalê, tevî Lalişê, tevî Şêrxanê rokî hev re bidine kifşê. Ne serekaniya me, serekaniya miletê Êzdîxanê dertê hij Şengalê, hij Lalişa me ya Nûranî. Lalişa me ya Nûranî kî rojê eydê dike, tawaqa min Êzdîxanê ye bira em jî ew ê rojê eyda xwe bikin. Yektiya xwe çêkin pirsê me ki rast dibêjî. Serekanî wir dertê birê min. Lê pirsa tu da seba wextê payîzê, biharê yanî. De payîzê, biharê berê Êzdîxane gelek çûne çiyê gelek koçer bûne. Ew ê çûne zozana ewana dagêrê hatine çûne payîzê hatine çûne ser mexmerê xwe. Ew ê neçûne zozana jî ew jî havînê çaxê êmîşê nûbara pêşê digihîje hîngê cime diçe ser mexmer. Çûyîna ser mexmer tişt nabe. Bira eyd erefatê xwe tev bidine kifşkirinê tewaqa min milet heye. Şikir miletê me miletekî hişyar e, miletekî serwaxt e, miletekî kevnar e. Wedekî kin de wê hev serwaxt bin hev re eyd erefatê xwe bikin. Rast e. Zav nemaye bona wê yekê. Xwedê saetê bide te apê Romîk. Serçavê apê xwe re hatî. Bername êdî tê ser dawiyê. Kerema xwe tu dikarî dengê xwe bigînî miletê xwe, mervatiya xwe kerem kir. Xwedê min bêyî milet mervatiyê neke, ez dikarim dengê xwe tenê bigînime xerîvê xwe, çiqa xerîvê me hene, çiqa xerîvê Êzdîxanê hene. Kê jî wekî min nas dike, ez saet qewata baş, emrê dirêj, dûmka dirêj wan camêra re dixwazim, silavê şîrin jî wan camêra re dişînim, bira silavê me herin bigihîne cî. Xweda saetê bide te, bira xizmeta te jî qebûl be, tu xizmet dikî wekî dîsa rûspîtî jî saleke di nêvan çaxan bên û be vî xilaskirî avakirî be, Xweda saetê bide te. Rayê mala Xwedê dûmka dirêj, bira Xwedê saet qewata baş bide Siloyê apê Mîrze, bide Romîkê apê Mîrze. Paşê bide camêrê nola min te. Ew camêrana kurê wî bavîne wekî rehmetiyê apê Mîrze Êzdîxana me ya Ermenîstanê hev re da hişyarkirinê. Ku rabin haja xwe hebin, em kê ne, em miletê kemî kemnar in, bira çûyîn hatina me Şengalê Lalişê hev re hebe. Gelek camêr nikarin herin derê ne Şengalê ber ziyareta me. Lê îro tên diçin ber quba Melekî Tewis, hewara me Melekî Tewis e. Ew me re malê dinyayê jî ye. Em pê şa dibin, hev dibînin, rastî hev tên. Ne pê saya serê Apê Mîrze bû. Rast e cefakêşê miletê me Êzdîxanê de îro gelek hene, gelek camêr seba Êzdîxanê serê xwe diêşînin, cefê dibînin. Bi sayî ne wekî tenê du sê camêr in, gelek camêr in cefakêşê milet. Lê bira Xwedê bide xatira qedrê xwe, xatira navê xwe temam cefakêşê pirsa kêrhatî bin. Ew pirs kêrî milet bê. Îro wekî ez, tu, du sê camêr em cefê dibînin. Bira cefayê me Xwedê deya nede. Cefayê me ser milet bê xerckirinê. Xwedê me bêyî milet cî neke em çi bêjin. Bira Êzdîxane xweş be, tiwaq be, baş be. Hûn jî ser çavê min ser serê min radine birê. We re jî emrê dirêj dixwazim. Belê temaşevanê me hêja vî rengî bû bernama me bimînin tevî me heta carekî mayî.